ev sala bi hevverkirin digel sala borî welatî kêmtir hatîne seyrangehin vê deverê. Xirabkirin û têkdan û telbendkirina cihên guzarî li sînorê qezaya Şêxan bûye cihê dilgiraniya welatiyan. خزمەتگوزاری gelekî min. Xizmetguzarî debî şoreع bêne çêkirin û cê destova bêne çêkirin. Xelek zor amade çinekî deve cê destova nînin. Cê destova divên û şoreع divên û cê nivêja divêtin. Arda xirê xirab kir tu hesêb ke hel kevra sor hato çi serî çiyê xêrê xirê xirab kirî. Olam hato bes erdê te delîveyt hato derbas bin. Neku delîveyên beş vêre da erdekî dir bî gelek ciyekê xweş bî xirê xirab kir. Zorbeya seyrangehên deverê xizmetguzariyên pêdivî negeheştîne. Zêdebarî wê êkê kompanyayeka biyanî li wan deveran mijîlî rakêşana boriyên petrolê new gelek ji cihên guzarî têk dayne û welatî daxwaz dikin aliyên peywendîdar giringiyê bi kertê guzarî bidet. Cihê çidegeyînê dibînin sîm kiriye nazanin ew çۆn sîm kiriye li rê qanûnî wan li rê hikûmeta Herêmê Kurdistan haya hikûmeta Herêmê Kurdistan bi agadar yanîne ew nehiyeyê serbaqasirê nehiyeyê qasrokewe ye zor cêkanî ew geryanîne meselen didînî her şwêne ji destê cêgayînê lê rûnê Endamekê civata parêzgeha Duhokê li ser evî babetî dibêjît. Li zorbeya deverên ser bi parêzgeha Duhokê zêdegavî hatiye kirin û seyrangeh li berjewandiya tankekesî dihêne telbendkirin. قانونێکە کە ئێستا ڕێگە بە تەجاوزات نادات کامە تێلبەند کراون و بۆ بەژمن تاکەسی بەکاردێنن بەڵام دەبێت یاسایەک دەربچێ ئەو یاسایش کە لە پەرلەمانی کوردستاندا بۆ سەرتاسەری پارێزگاکانی هەرێم بۆ ئەوەی ئەم تەجاوزاتانە نەهێڵێت. چەندین سەیرانگەیەن دلڤەکەر و باڵکێش li sînorê qezaya Şêxan hene û salana rêjeyeka zor ji welatiyan qez dikene lê welatî dibêjin hikûmet neşiya mifayekê baş ji vî kertî werbigirî. Zorbeya seyrangehên vê deverê yan hatîne xirabkirin yan hatîne telbendkirin. Ev vê êkê jî bûye cihê dilgiraniya geştyaran û daxwaz ji hikûmetê dikin ku rêkê nedete kes destê xwe بۆ cihên guzarî dirêj bikin. Taîf Goran NRT Seyrangeha Gelê Qesrokê.